Dem baş temaşevanê hêja bernameya me Serhedê îro mijara me dawetê Serhedê ne. Ber wê yekê me îro berê xwe da bajaroka Bazarcixê navça Dîgorê girêdayî bajarê Qersê. De werin em tev binêrin bigerin. Pêşî ez hez dikim xatiya xwe bipirsim. Xatî merheba ji te re navê te xêr. Navê min Xalîse. Xatiya Xalîse. Nika îro me berê xwe da gundê we em boy daweta hatin. Ez hez dikim tu me re behsa dawetê berê An jî yê niha bikî. Gelo dewet berê ça dû? Yê berê xweş bû nika na yê berê xweş bû. Ça dibûn xweş ça bûn? Navê dengbêj digotin kurmancî tirkî digotin kurmancî digotin ewna daha xweş bûn. Êrika ji dengava dojin lê te besa dengbêja kir. Deweta te xwe gelo dengbêj qe hatin? Na wele deweta min qet dengbêj dengbêj tune bû. Çima sa bû? Berê sa bû law. Berê te ça derbas tê hişê te? Wele tê hişê min ça? Hespava bê me ne erebê hespava em hanîn û ê bû law. Erebê hespava tu anî berdêrê qe ne def taye tiştê çê nebû. Wele bi dawet gerge carim dawet gerge. Dengbêj nehat. Na dengbêj tune bû. Lê birazava berbî. Hebû berbî jî hebû birazava jî hebû gih hebû. Lê te wan ra çi dagirt? Bexçeyê wan çi çi kirî? Me wan ra hiç bir şey da danegirt wele. Na me tişte danegirt. Wê çaxê edetê wan de tişt me de tişte tune tune bû. Tu xwe çend salî gelo? 80. 80. Heft heft du du Ez dixwazim hinekî xalo ra jî çend pirsa bipeyvim. Xalo merheba ji te re navê te xêr? Ahmet. Xalê Ahmet. Xalê Ehmed. Ez jî hez dikim gelo tu hinekî dikarî me re behsa dawetê bajaroka Bazarcixê bikî. Wele ez xwe pêncê sal ez vira nas henim. Ewa baltiza min e. Ewa jî bûrayê min e. Tu boy dawetê hatî? Ez boy dawetê hatime. Boy daweta baltiza xwe hatime vira. Ez Ev daweta jî rind e kêfa te pê re hat gelo? Erê rind e. Wira jî zaten Îstenbolê jî ha em diçin dawetê kurmanca. Xoşan pê re tê ez xwe zaten xwe kurmancim ez. Xalo hema tu dojî rojê daweta da Şahiya de em alîkariyê di nê hevdu ne wisa? Erê wele em tên diçin. Vir jî bajarê mezin jî em wisa alîkariyê di. Erê wele wira jî wira jî dawetê kurmanca diçimê rind in xoş em diçin. Gelo ev xatiya dibêje qe daweta min pir xwe kêfa min pê re neyat gelo çima wisa dibêje? Qîzapa min e wa. Le qîzapa. Ê dibêje kêfa min daweta min re neyat. Ama zemanê berê sabû da. Berê sa ne. Tu nebûnê da bûne. Berê de berê de tu nebûne. Berê isa bû, zeman isa bû, tu nebû, tu nebûnê dabûn, de de ev tu nebû, de tu nebû isa bû. Zemanê berê. Tê bêjî dilê xatiya min e kî tê de maye ha. Ja maye min teze xatiya te re dawetekî bikin doyê jî. Çima çi dibe ku xatiya min belkî dilê dixwaze dawetek dîsa te re dest pê bike. Jî na da torrê wê çûye mêr kir da. Tişkî nake. Tu paşê jê bipirse ku xemgînî dilê de he. Daweta çê bike gazî min bike ez jî werim. Zaten dilê xwe xwestiye wa mirin. Reva nehat. Nehat. Ez xapandim. Bo çi nehat? Wî wî re newî Tu nêrbî. Lê ew nabê kes xêncî min te nizane vê peyvê ha. Xwe ra dizî min ra bêje xêncî min te kes nizane. Dilê me hev da wend Roma. Qîza min e, qîza meta min e. Hema te serê gelhê xistiye ha xatî xase. Xatî xase le. Le lema dilê xala. He wele te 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 qîza ene rinde vî gundî xwe re xastiye de kêf kêf Ew ji baltiza min e ew ji bûrayê min e. Ew din ji qîza. Xalo xalo nabê xatî jî nabê. Hema ara min te de navbera min te de qediye çû xilas kesî re nawje. Na na. Temam qet dest. Emir boye lê razî me rehmet lê bavê ve. Wele baş e. Kêfa min ji we re hat ha. Rahmet. Em zate zaten em pênc sal e çûne. Em wira dimînin çar çar pênc meha ji tune vê derê. Tu çi rind dikî xalo. Erê tê me na. Ev pênc mehê vira ez bawer im te ha civan dike ne wisa. Erê rahmet. Ne vira ciyê te. Na vira rind e. Mervê min jî virin, exrabê me jî virin, yê wê jî virin. Em gel memnûn in, razî ne rahmet lê bavê. Ev e gijî me saymiş sevmiş dikin. Erê çi tişkî baş. Ez hez nakim pir dawetê jî biqedînim. Xatirê xatirê we me û her dika jî pir hez kir. Xatirê xatirê te. Xatirê te jî. Baş mêze bike. Qalo xatirê te. Ser çavê min ser serê min ciwan. Merhaba ji te re hatî navê te? Navê min Cemîle. Hatiye Cemîle. Nika em îro boy daweta nav gunda digeriyan me 20 vî gundî dawete ket. Me got em herin binêrin heke dawetê Serhedê çan in. Gelo dawet berê çan in nika çan in? Wele berê ji berê jî rind bû. Berê em bêjin siyar dikirin, hespa siyar dikirin. Em bêjin dengbêjî hebû dikirin. Goma da dilîstin nedihîştin em bên mêr jin tev hev bilîzin. Yekî em bêjin ho rû rehman mervekî ho yaşlî dikete nav şiviltanî nedişî qîz xort dikevne destê hev. Ewan wê erê da nedihîşt. Em bê aniko jî demisa eynû em kurmanc in sa kilamê kurmancî eynû wê hewê deyan dike deyan dike ya xwedê deyan dike. Ev cîvan çî têne? Bu kuzava çî têne? Eva eva tornê min e eva tornê min e ev jî jina Bûka kurê min e. Lê Xatiye Cemo, zêdayî dibêjin Serhedê ku yek daweta xwe çêdike hine jinê navdar hene. Ew jinana digerin nanê wan daweta çêdikin. Cem wê ji çêkir. Wele min xwe nanê daweta jî çêkiriye. Ez pir çûme daweta, çûme gunda ji min nan çêkiriye. Çûyî gundê cînara ji te çêkiriye? Erê wele ez Qersê çûme. Axcelê Axceqerê jî çûme ma ku bêjî ez çûme min ez. Nanê destê te demek xweş dibû. Erê xweş bû milet dihat ez bir min jî qe wan nedikir. Mêrik rehma Xwedê lê be îslam da digot here çêke kir gunda biya ajê şûnda jî em bêjin mêrik pa yaşlî bû 30 sal min mestir bû jî me rin hev re derbas kir jî a çû ber rehma Xwedê zarê min kurê min hene em kin em hev re derbas dikin. Ava jî torinê min e, ava jî jina dikin ne erê dayê. Ez dixwazim bûkê û zavê jî nas bikim. Gelo navê bûkê çi ye? Navê me Berfîn e. Berfîn, navê te? Navê min jî Heyder e. Heyder û Berfîn, bûk û zava. Ez bawer im, ez hez dikim ku hetanî dawiya emrê we destê we hevdu hema sa bernede. Daweta we ça derbas dibe? Wala abla kêfa min saz e rind e zaf yanî baş e. Wala teze temaşeke baş demiş kiriye abla. Dayika xêr êvarê ça dibe. Yanî înşallah yê rind be. Ka bira zavayê te dora te tune kî ne ew bira zavayê te? Bira zava û sewa têne. Wa têne abla. Er. Bira zava zû bêne an em ê bi te birevîn na. Ku bira zava neyênê Ça şoxlê me qediye me te birevin bira xebera te lê çêbe. Lê berfîn kêfa te daweta te re tê gelo? Kêfa me bi saz e. Pir baş e. Lê berfîn ka berbiya te? Berbî malê. Berfî berbî jî çûye. Bira zava jî çûne ema bûk zava me rayîştine. We tiştekî We tiştekî pir qedeqe kiriye ka berbî tune birazava tune. Ha birazava hat. Wexta birazava navê te? Barış. Barış em hatin tu van dera tune wele te tiştekî pek baş nekir ha. He. Tu van deray? Ez te re bêjim ama tu çûyî çi kemê bûkê zavayê xwe re maşîna xwe xwe birevîn. Ser çavê min. Ser çavê min. Heva te got bibe birere. Tiştê se dibe? Zaten zava bûkaniyê ûn ji zava bibin. Daweta we, dîlana we, ser xêr û xaşiyê we, xatirê we, naskirina we hemû em pir kêfxweş bûn. Xatirê we. Xatirê te jî. Xasiye Xasiye Cemile naskirina te jî pir kêfxweş bû. Mala te ava. Xatirê te. Me sat hez kir weke dinyakê îro hatî me wer da çi tewrî wele rind me hev ra rind derbas kir me hev ra xeber da. Merhaba ji te re. Navê te xêr? Eslî. Xatiya Es. Etî. Ez te re bêjim xatiya Etî. Ne wisa? Êr. Lê mijara me îro boy bernama Serhedê em hatine vira lê mijara me dawet in. Xatiya Etê ez hez dikim îro tu hinekî me re behsa dawetê berê bikî. Tu dikarî sêrî de behsa daweta xwe bikî. Gelo daweta te tu pêşiyê sêrî de bêje tu çend salî boy hişê me de jî bimîne tu çend salî an? 44. 1944 de tu hatî dinê. Lê ez pêşî sêrî de hez dikim tu behsa daweta xwe bikî. Em boy dawetekî îro hatine vira. Lê dawetê daweta te daweta berê çi hatibû? Erê daweta min wextê ku bû sê serdawetiyê min hebûn. Yek Başkoyî bû, yek Wezî bû, yek Nexşanî bû. Wê çaxê firxûnê hespa bûn, firxûnê ga bûn. Qedatek ser daweta da Riza jî delalî bû. Yê heft qurban wê çaxê şer jî kirin. Heft roja defa dawet lê ketê. Ez 14 salî de hatime, ew jî apê min bû mala Hecî Meşt. Ez 14 salî de hatim. Lê xatiye tê helê ku tu nehatî vê malê ez hez dikim behsa wê bikim. Te got sê gundê derdor ser dawetiyê me hatine malê. Lê behsa wê roja dawetê ez hez dikim. Çend roja çend şeva dawet wê mala bavê te de çêbû? Heftekî çar roja mala bavê min lê ketê, Heftekî mala xezûrê min de lê ketê. Lê wan çar roja ew siyar, ew serdawetiyê ku derdor, gundê derdorê hatin, gi mala bavê te de xwarin vexwarin xwarin. Na milet dibir. Dibirin. Mala bela dikir. Malekê sê heb dibir. Siyar bela dikirin. Hespê wan jî dibirin. Gi siyarî bûn. Erebe tune bûn. Er, hesp bûn. Camûş bûn, ga bûn, hesp bûn. Ja der cînara dibir. De, de her roja. Der cînarê ku dibirin, dihatin siyar dibirin, mala xwe dikirine mêvan, hespê wan jî dibirin dikirine tewla xwe ne wisa? Tab, tab. Hespê wan jî dibirin mêv, dikirin mêvan, ceye dikirin, ka dikirin, timar dikirin, zîn bûn, zînê wan lê dikirinê, qeyntirmê wan dêv dixistin, qamçiyê wan va didan destê siyara. Lê xatiya etê xêncî wan siyara berê dibêjin dawetê Serhedê de rovî jî hew. Roviyê daweta te hew tê hişê te kî û helê rûyê dinê. Wele rovî hebû sê roviyê daweta me hebû du du exebê me bûn yek xerîb bû. Yê xerîb yê wezê bû. Ja dişandin, da dişandin, xebera dişandin, dar da dikirin. Rûvî dar da dikirin. Dar da dikirin. Îş dihanîne sêrî, wira ew da tanîn, digotî devê av de da tanîn, ew dikirinê, digotî devê xwe bo wî erê gûzê bigirî. Êja gûz jî gir bû, hineka digirt hineka nedigirt. Lê lotanî ku rûvî dihate mala bava isa hate hişê min ku te behs kir, notanî şanoyekî. Yanî gundî gi êvarê dihat, dihate mala bavê te, notanî tê bêjî. Xwe re şanoyekî temaşe dikin dinêrin ne wisa? Ta mala bavê min jî pir maleke giregir hela hê ava pêş min e. Pir maleke meqbûl giregir bû hem şêx mele bûn hem gir bû hem mal mezin bû. Wextê ke ez siyar bûm Bavê min pênc beran da. Ça pênc beran da? Yanî şerjê kirin bo dahata te? Şerjê kirinê. Pênc beran da navê xezûrê min Meyîş Beg bû. Ku kuro Meyîş tê van pênc berana bibî wextê ki bûk zava pa bû tê ber nigê wan şerjikê pê pez. He pê pez. Pê pez lê ça ma bavê te da? Ma xezûrê te Mala xezûrê min zengîn bû, mala bavê min eva kire edet gunda bû edet. Pey daweta te re tu dijî teze bû edeteke teze. Pêpez tune bûn. Ke bavê min pêpez da got kuro mêşt eva şeş beran pêpeza qîza min zavê min e wextê pa bû tê şerjik. Lê xatiya ertê ez tiştekî disa hez dikim te bipirsim boy roja daweta te berbî berbî hew berbî çi ye berbî te re çi dianî? Berbû serdaetî pir bûn de hebûn ez bêjim xezûrê min doyê çaxê digotin cangek. Dişande wî wî serdatî re di cangey şan yek sêewê baş koyê, yek şan nexşanê, yek şan dewazê. Sê sê cange şandin. Ja wana jî serdatî jî da ez bêjim Pere direşand, pere dihavîtinê, sinî bû, pir pir degerlî bû. Yanî nota niha nîbû. Nika ez meyana ge ketine hişê min, lê berbiyê çi dikir? Berbiyê te re qumaş, top, tiştê ha hanî? Barî berbiyê jî dihanî. Nabe de bi be çarşeb dihanî. Ser yataxê. Ez wêya nawêjim roja ku roja ku. Berbiyê çi dikir? Berbiyê bûk nedihîşt, xwe qate bû. Berbiyê çaxê nivîna va didirûtin, derziya va çeka va. He, xêncî rûvî, xêncî rûvî. Xêncî rûvî. Îş danîne serê berbiyê jî. Ja çi danîne serê berbiyê? Ja çi nedihanî serê. Yek birakî birakî min î pir pir raqildî bû, pir jî xurt bû. Erê berbû hildabû biribû. An biribû gotin bavê min xeber şand got wele kekê min got me xwişka me ye ciya me ye me haniye. Bavê min got kuro bîne got xelatê bavê min got here pezê bavê min gi dibe wan der tu got du peza hilde bibe Berbiyê bîne. Hema te pirseke çors berbî ra got ez ê te bikujim. Çi di çû di pez bir berbû hilda danî berbiyê dinê daha xwe qate bûn. Ne di çil. Kes çi kida ne çi Na na ya din wezê çû ewanekî sist bû ya wezê. Ehmedê Biharê bû. Ehmedê Biharê. Lê kîjan te got yek xalîçê ve dirûn? Kîjan berbî dirûn? Ya wezê. Ya wezê bû. Er. Li. Şoxil bêje hate serê wê berbî. Ewe jinekî xurt nîbû ya baş koy nexşanê xurt. Ewa mala. Talaşa xwe nedikişand. Na, ewana xurt bûn. Erê. Hinekî jî ez hez dikim tu behsa wê lîstokê bikî. Lîstokê berê çi bûn? Laçîn û ya çi wene? Hinek behsa lîstokê berê bike. La laçîn bûn. Ez bêjim giran bû sergovendî. Yê ki diket sergovendiyê jî ez bêjim zû ha dikin ha dikin aha normal xwe re er giran Ewa daweta çirtik bilîsta biço deqê de bela dikir. Goma mala bavê min serikê goman hebû yek tune hebû. Çiqa dawetê dinê hebûn gi goma mala bavê min dabûn. Ber ku gom mezin û. Ye gom mezin bû, gir bû, hebû serik vir bû yek ku bû. Ortê afirê pêz da tanîn, mase îstol da tanî, milet ser rû dinişt. Yanî kes pê tune bû. Pişt govendê de merivek hebûye yê bikuştina. Tu pişt govendê çi digerî? Derkeve. Goy û kaş dikirin danî dikirin wê jêrê. Lê xatiyetê me behsa rûvî kir, behsa siyara kir, behsa berbiyê kir, behsa êvarê henê kir. Lê roja ku tu siyar kirin, hundir derxistin, hinekî behsa wê me re bike. Da Tu xizangê ve derxistin, hespê ve derxistin. Bira zava hebû. Le bira zava hebû wê çaxê zava tevî bûkê berê de yêk dikirin min da na. Zava min da bû edet tevî bûkê siyar kirin. Va tu wê çaxê zava ji te re siyar bû. Le zava ji wê çaxê min da bû edet. Tê bêj tu hinek maqûl bû ya. Maqûl bûm le ez pir maqûl delalî bûm. Pir da mala Hesê Ferxo Bira pêş me gundekî me wa navê kurê wî jî xwe dibû ku wele ez bira zavê birê xwe me. Hecî Meyşî got erê min qebûl e. Sê bira zava bûn, sê serdehatî, sê berbû. Leca pir êlek êlek êleke pir giran bû. Pir. Navê bavê min jî giran bû, navê xezûrê min Riza jî navê giran bû. Riza jî me pir saylmişti û hela hela 40 sal e, 40 nîne estağfirullah 37 sal e miriye hela tê xeberdanê. Rewş rast e. Xatiyetê na. Helê nekete hişê min. Roja dawetê birazavî çi dikir? Yanî sê birazava goreva an îşê an şixulê an çû. Birazava birazava bêr zavê bûn, bêr nesenêna direvandin dibirin. Zava direvandin? Le zava direvandin. Zava ke direvandin dibirin ja pir xelat dixwastin. Pere pir dixwastin, pey digeriyan. Da digo tê Elbekî çêkî laka kelbê sê tê bibî bidî ber. Ja bira zavê jî nizanbû got ça çê dibin bira yek bê. Got tu zanî nizanî tê herî çêkî. Got bira rûvî bê çêke. Rûvî çû çê kir danî gi kirin hestiyê rûvî. Rûviyê feqîr me. Lê. Lê xasiyetê te got me dabû usil. Zava, ez zava tev ma bavê xwe derxistin. Lê tu siyar kirin hanîne ber derê mala xezûrê te. Ewa roja ça derbas bû? Rim bîne hişê xwe min re bêje. Bise ewa roja pir pir rim bû. Isa bû mehşer bû milet pir dihat. Wê çaxê jî gundê dora Dîgorê vî alî gişk xizek firxûnê mala mamîl va diçûn. Dihatin. Gi isa hilşiya mehşer te xalî bav te xalî erdê nedikirt. Xazila wê çaxê pir roke çab. Lê etê te roja dawetê çi xwe kirû? Kofiya te hewû, qawişa te hewû, çi hewû? Kembera min zêr bû. Kofiya min gi reşat bû. Him vira him vira reşat. Sê ciya da Roja dahatê xêliya min jî sor qîçik aha da çargoşe dihavîtine ser. Tino tiniko devê sipî kefenê sipê tune bû. Na çek bû çek. Etê, xatiyetê. Roja dahatê ez dibêjim. Tu roja dahatê kofiya te, xêliya te, qewşa te zêr, lê dêrê te kirasê te çano? Dêre na da ez bêjim dêrey wê çaxê destava dihatin dirûnê dêrê hazir tune bûn. Na dêre destava ez xwe jî terzî bûm aja terzîkî me hebû. Zavê me muzxêriya bû ewiya dêres min re dêrê dihatê birî potirlî. Erê potir heft potir bû çi reng bû sût bû kes bû qîçik bû reng reng bû. Ji me qumaşekî aha qumaş hebû qumaş pir fire nedikirin qumaş hinek teng dikirin giran bû. Yanê tiştê ki wê çaxê bezemşê niha nake. Wê çaxê deger pir bû. Degera wê hebû. Xaçe etê. Me behsa roja daeta te, roja heft roja jî kir. Roja ku tu hatî ber dêrî lê Serhed zêde zaval dikişe ser xênî. Hela hinekî behsa wê çima sa dikî? Hilkişiya ser xênî êmîş bela kir. Aca berê sêv dihavîtin kelî bûkê dixistin. Riza ra bêjin tê sêvê bavê jî gotiye na ez navêm serê esliyê naxim. Ez ê bavêm serê berbiyê xim. Serê berbiyê xistibû. Yani Xalê Riza qeymişî te nekir ku ez ê berbiyê xim. De qeymişî min nedikir lê. Lê ew tewax sîtîl ewa jî kirin. Sîtil da ber û tebax kevçî dar. Wê çaxê tebax tune bûn. Tebax dana. Kevçikî dar didane ser wê sîtilê. Bûkê lê dixistê dişkê nan destê xwe dixistin. Digot we bûkê sîtil jî dewa. Wê sîtil di dewixî sîtila paxir bû. Dayê xurt hebû ne. Lê te çi kir te? Te çi? Min dewitan. Ez jî pir da bûm bavê min. Ez 14 salî dihatim ev ra. Ez çûçik bûm hatim. Lê xatiyetê boy ku te me re dilê xwe, mala xwe vekir gelekî spas. Mala te ava. Merhaba ji te re navê te xêr? Ser çavê min navê min Engîn. Kekê Engîn. Em îro hatine daweta gundê we. Gelo tê ser bi mijara me me re çi bê ji boy me, boy daweta vî gundî? Weleh dawet govendiyê me vî alî gelekî xweş in. Em ê ser wê dengbêjîke xweş pêşkêşî gelê xwe bikin. Car din pey wê re jî em ê govendeke xweş silav û hurmet ser çavê min em bêjin. Goyê me, goyê pêşberê me ji te kerem ke. Sade Demir. Erê evday Lo evdal pifti gaşew dîwa bi reze Lo evdal pifti gaşew dîwa bi reze Mînanî tucarê Helebê berana keriyê pêz vediqetîne Evdal wî Evdal Evdal wî Evdal Evdal wî Evdal Evdal tu yî sêfî ez im. Belê temaşevanê hêja bernameya me Serhedê mijara me îro Dawetê Serhedê hûn. Ser vê mijarê em îro hatibûne bajaroka Bazarcixê navça Dîgorê girêdayê bajarê Qersê. Heta pêşberîke dinê bimînin xêr û xaşiyê de xatirê we.